Piştî heya madu heyvan ji rawestandina her du hevserokên hevveşiyên Partiya Demokratîk a Gelan HDP, Salahedîn Demirtaş û Figan Yoksekdag ji aliyê hikûmeta Tirkiyê ve. Îro serdozgeriya giştî ya Tirkiyê daxwaza cezakirina her du hevserokan dike, bi tewanên cuda ji navwan piştgiriya terorê. Heruha serdozgeriya giştî ya Tirkiyê di daxuyaniyekê de daxwaz ji dadgehê kirre, ku cezayê ta 142 salan ji Demirtaş re û 83 salan ji Figan Yoksekdag bo zindanê bide. Piştî tewambarkirina her du hevserokên HDP bi piştevaniya rêxistinên terorîstê. Heruha bi vê daxwaza zindankirinê bo demên dirêj ji hevserokên HDP re, texmîn heye şerekî siyasî giran li Tirkiyê û Bakurê Kurdistanê li ser pêşeroja Demirtaşê, di navbera berevaniyê û mafyegiştî de rû bide. Ji aliyê xwe ve berdevkê HDP Ayhan Bilgen di kongreyeke rojnamevanî de li nav parlamentoya Tirkiyê daxwaz ji Partiya Dadmendî û Geşpêdanê ya AKP kir, ku parlamenterên HDP serbest berdin. Û di gotareke xwe de Ayhan anî ziman, ku Partiya AKP dixwaze desthilatdariyê ber bi sîstema serokatiyê ve bibe, piştî ku hemî dijberên xwe zindan kirin. Hêjayê bêrxistinê ya hikûmeta Tirkiyê di çarê heyva yazdan ya sala 2016 de, her du hevserokên hevveşiyên HDP Figan Yoksekdag û Salahedîn Demirtaş li Amedê girtin. Piştî ku Demirtaş naxwest tibersivê li ser tewanên li dijî wî yên taybet bi terorê bide, û li gel her du hevserokan. Neh parlamenterên din jî yên HDP bi haman tewanan di zindanên hikûmeta Tirkiyê de girtîne.